Em ê weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ me îro hedîqek vekiriye bi navê ê Şehînazê jî ji xwe kar û xebatê me ê neh sala ye. Me 24 saetê xwe me daye a kar û xebatê ê Êzidiya ê Şingalê ne ê Êzidiya bi tenê jî jineke a Şingal de bimîne ji derve Şingalê bê me kar û xebat meşandiye û me rêxistina xwe meşandiye ji ber sayîta a şehîdê xwe sayîta a Van şehîdê me hatine a şehîd êxistin ber ol û behweriya Êzidiyatê de. Ji ber wê jî me îro hedîqek vekiriye. Ev kar û xebatê ê tajê neh sala me meşandiye jî ew sesayîta a keda a kejekê bû. Îro salvegera a avakirina a kejekê ye. Em ê vê rojê avakirina kejekê em ê çend jina hemka pîrozî dikin. Em jinê Kurdistanê pîrozî dikin, em jinê ê Ereb pîrozî dikin, em jinê ê Êzidiyên pîrozî dikin. Ez ji xwe ev bûye fikrek û felsefekî î azadî û tekoşîna a jinê xwe xelas bike bin zîhniyeta a mêr. Ez ji xwe ev vî fikrê ê kejekê me weke a jin me xwe gelek cîha de me xwe rêxistin kiriye. Weke tacê jî ked û xebata a van jina ye, van jinê ê tekoşer ev ê tekoşîneke a azadiyê dayîn. Em jî weke a tacê jî. Ji xwe em ê heval li sara bîr tînin. Ev ê ev ked û xebata hatiye meşandin jî ji xwe weke a kejekê jî ev sayîta a xwîna şehîdê me sayîta a jinên weke heval sara xwîna xwe dayîn ber miletekî de wek firq û cidadî navîtiye nêv netewa nêv dîna ji hemû kare 24 saeta şixulîn em wan bîr tînin ji xwe heval sara gelek kar û xebat berî fermanê Ewropa Ji Êzidiya re kir cî. Ez xwe em berî fermanê belkî ji 50 sedî em ê pêncî ji Êzidiya jinên Êzidî PKK nas nekiribû, KCK nas nekiribû. Lê heval Sara Ewropa de gelek kar û xebatî î miletê Êzidî meşan cî roja şehîd jî bikeve. Berî hingê jî Mutemerek bi rê ve bir bi ked û xebata a heval Sara bû. Ez xwe heval Sara jî em bîr tînin. Kedeke wê nêv rêxistina me a Êzidiya de heye em bîr tînin. Ez xwe gelekê îhtiram û qîmetê da Êzidiyetê. Ez ji ber wê yekê jî em bîr tînin û ji xwe peyveke heval Sara hebû digot xeyalê min ew bû Em ê çayê Kurdistanê bi kevir bi her aliyekî Kurdistanê em bigine gul û çîçek. Em ê dibîjine şehîdê xwe bila ê rehet bin, bila ruhê wan ê rehet bê. Em ê xewn û xeyalê ê şehîdê xwe pêk bin. Em ê xewn û xeyalê şehîd Sara em ê pêk dînin. Em hurmet bi heval Sara em bîr tînin. Em ê ji xwe em salvegera a kejekê jî em silav dikin. Silavê me weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ ê jî re heynin. Û em silav dikim hurmetê xwe jî re çînin. Lê em dibîjne ez her şehîdekê ji ê xwe. Ê şehîd Nazê ye ji xwe her şehîdekê ji ê me em ê xewn û xeyalê ê hemûka pêk bînin. Ji xwe em ê niha dibîjne a şehîd Sara jî em ê xewn û xeyalê te pêk bînin. Em ê her cihê Êzîdxanê em ê her sar vî cihî em ê kulîlka biçînin ne vî cihî bi tinê jî. Her çayê Şingalê, her gundê Şingalê, her şar'a Şingalê em ê xewn û xeyalê ê heval Sara em ê pêk bînin û em ê bigine kulî em ê kune gul û kulîlk. Em niha dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.